Rojekî silamet gelî mile dêzdî. Îro çarşeme em nan emiriya derdixe. Ez diçime malekî hîstiya. Me nan emiriya anî azîcan. Bira re me miriyê me temama be. Gelî mile dêzdî. Em ê ve ha nîşan dikin wekî cihalê me îro bivînin hîn bin. Eve adet hêzdiya ya berê de. Galik pirkê me çak kirine em ji gere wî coreyî bikin. Êzdî dinyayê eyda êzîd ûsa ji eyda xedirnevî temam jî dikin. Asa asa gere sê rojê xwe bigirin, nanê miriya dexin, paşê roja înê eydana xwe bikin. Bimînin xêr û xweşiyê de heta sivê, em ê sivê jî nîşan kin, ku em çand nan dedixin di vê nekir. Kevaniya malê gere asa asa firaqê me valake, bideke em bivin. Lê ez bêjim gelî cihala, gere neşûn. Em ê bivine mala xwe paşê bişûn. Eva ji qerarê me êzdikiye ekî dixwazim hûn ase ase. Bizanbin, bivînin, bikin. Zav zav razîne.